وەکوون دەبینین هەفدەمێ چاف سۆریên Tirkiya ئیران jî nîşanan dike ku ew hêzên Amerîka divê pêk bîne di Sûriyada dibine sedemê nerehetiyan gelo Kurdên ku di şerê Daeş de şervanên herî karîger bûn wê çawa di berokên şerê digel rejîmê û komelên dî di Sûriye de ji aliyekî û gefeyên Tirkiya û Îranê ji aliyekî dî ve xwe biparêzin. Digel me ji stûdiya dengê Amerîka li Londonê Alan Şemo endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Partiya Yekîtiya Demokrat PYD li Ewropa. Brako roj baş spas bi demê te. Serçava gelek spas ji bo veqandina we û temaşvanên we. Zimanê Erdogan em dibihîstin gelkê tund bû vê carê. Pirs ev e yani heya çendê Tirkiyeyê bikar be bikeve nav erdê herêmên Kurdan di Sûriye de û eger bikevê bersiva Kurdan wê çi be? Belê piştî têkçûna çeteyên dewleta Tirkiye Erdogan bixwe çeteyê wî têkçûn lê niha ew jî dixwaze bi agirî şer û tehdîdê êrişî û dagirkirina Kubanê bike, dagirkirina Efrînê bike û hemû rojavayên têk bibe ew êrişa wana ye. Dewleta Tirk li ser wê ne dixwaze careke dîn şer yani ew dersa ku qehramaniya Kubanê hate rizgarkirin ji va çeteyên Daişê îro jî dewleta Tirk dixwaze bi agirê dîsa li Efrînê û li Bakurî Sûriye agirê vexîne. Belekekî alan wê bikare be Tirkiyeyê bikare be wê bike? Belê ew dewleta Tirk û siyasetê wanî derva dewletekî bêdenge ye. Yani bêdengeyê we ne gelekî xeterek e. Merov gerek şiar be li ser ve mesele gelekî em cedî digirin va tehdîdan û va dagirkiriyan. Lomaşê lê wê alî da baweriya hem hêza Bakurî Sûriye hem hêza gelî Kurd YPG û YPJ bi israrî dibêjin û fermendarên giştîn yên hêzên çekdarî hem li Bakurî Sûriye li Rojavayê dibêjin em heya dawî li xwe bibin berxa bidin. Bawer nakim Tirkiye dikanibe vêga vê bavê jê ji ber ku hem dengeyên navnetewî hem dengeyên heremî derfetê nadin. Lê wek min got ev dewleta dewletekî hem siyaseta xwe û hem jî serokê komarê bê dengeye merov nizane wê çi biket. Kekî alan lê tu dibêjî jî ev gotin xeterin. Xeteriyayê mezintir nabe dema ku Îran jî heman baweriye ku dibêje hebûna hêzek wesa ku Amerîka piştevanî li wan bike li ser wan sunûran wê agirî germtir bike? Belê rast e ew xeterbûn zêde dibe hem heremên yani dewletên heremî weku Tirkiye weku İran Sûriye yani ev dewletên heremî ku îro naxwazin demokrasî û hêzin demokras û wekhevî û plural wekheviyan milletan hevjiyana milletan demokrasî û federalî dewleteke federalî pêk were nîzameke federalî nîzameke demokrat pêk were hem li Sûriye li Bakurî Sûriye û li Rojhilatê Navîn ev dewletên estengên serekemin. Yani evan dewlet hem İran hem Tirkiye hem dewletên din dixwazin û ditirsin li ji ber ku gel demokrasî û aşîtiyê û pêk hevî bi hev re bîne. Belê helbet karîna ezmûnên xelkê welatên dî jî ji navbin yan jî destê xwe mayê xwe bêxin welatên dî lêkekî alam bi rastî pirsyara mezin ya herî giring jî ew e Amerîka wê rê bide Tirkiya û İran ezmûna Rojava têk bidin? Ez bawer nakim çimkî nihanî hem bercewendiyên hevbendên navnetewî û balansên yani ku dibêjin dengeyên hem li Sûriye hene û li Rojhilatê Navîn hene ez bawer nakim yani Amerîka bixwe hêzên Amerîka û hem li ser erdê hem li ser ezmana gelekî çi dibêjin gelekî تضحیه دانه گلکی کار کنه هم من بجه بگره حتی طبقه بگره حتی دیر زوره بکه ده هفکاریه دانه گلکی هفکاریه دانه او هف دنگاشی هلبتن دخوازن او توازن گل ورده چیکن از باور ناکم از باور دکم ده پیمانن یعنی هیزن هف پیمانی ده لگل کردان و هیزن باکوری سوریه هیزن دموکراتی سوریه دا به هف را کار بکن و باور دکم نهیلن کو ترکیه در باس به بانگمشی اوه yani em dibêjin hem ji bo gelê Kurd gelê Kurd amade ye ji bi çûkî heya mezinî wan amade kekî alan bi Kurdî 15 saniye mane ji demê me dest pêkiriye wî projeyê ku Amerîka bi hez dike û heger navê kengî dest pê bike
دست بکریش خواه زو و دست بدکه و ده داومیش دوام بکه باوری هم هی و دوام بکه و بانگا مش اوج هم جواتا ناو نتوی و دو جواتا هف پایمانی هیزن هف پایمانی کود کانبن آشیتی دموکراسی لهم سوریا بتواهی و لباکوری سوریا پیک بینن آلان شمو اندامی کمیته پیوندین دروین پیاده لندن دیگل ما بو سپاس دست خوش سرچاوا